لی دەستپێکە شەڕێ داعش لە مۆسڵێ و تانوکە gelek خەڵک بووینە قوربان لەوما تەخا زارویان ji evê çendê bêbehr nebûyne gelek zaroyan canê xwe ji dest daye û gelek jî tûşî nexweşiyên giran bûyne. Ev zaroyê hîn dibînin li destpêka şerê Mosilê hatiye ser dunyayê û bi goreyî gotinên deyka wî ku çi nexweşiyên giran lê nebûyne û heta mawê mehekê û dîvda tûşî nexweşiyeka seyr bûye û dibêjît nojdaran wesa diyarkir ku ji ber dengê bordimanê û teqê ev zaroye tûşî evê nexweşiyê kiriye. Bi Xwedê ez dixwazim rewşa vî zarokî bê çareserkirin. Ez tiştekî dîn naxwazim. Em nizanin çi bela wî ye. Ew nexweşa bi sedema bomba barana li Mosilê. Çareseriya wî li vir nîne. Me bira cem gelek nojdaran dibêjin çareya wî heye lê ne li vir. Li dervey welat. Her wesa deyka zarokekê din wesa bo dengê Amerîka diyarket ji ber dengê şerî zaroyê wê tûşî sedmekê kiriye û xwîna wî kêm dibî û xalên şîn lê laşê wî diyar dibin. Demê ez pêdûgiyan bûm sala 2015 da em gelek tirsiyan ji ber Daeş û burdumana hevfirokeyên hevpeymanan. Dîv da hate ser dunyayê. Mawê mehekê li nexweşxanê hate nivandin. Heta niha em nizanîn nexweşiya wî çi ye. Em çûyne cem gelek nojdaran. Çend xwînê bikine laşê wî ji dev û difna wî dihête derê. û tepkên xwîna wî gelek kêm in. Dema laşê wî şîn bid, em dibîne cem nojdarî. Lê çi jê nizanin? Dê hête zanîn heta noke çi amarên fermî nehatîne ragihandin ku çend zaro hatîne kuştin û çend tûşî nexweşiyên giran bûyne ji ber ku gelek taxên aliyê rastê bajarê Mosilê heta niha laşên mirovan li bin xanoyên herifandî tîne derê. Kawa Emer dengê Emerîka, Mosil.